Ji bernama Tûrkê pirsa ev dem û hemî demê we xweş bin şopînerê me. Îro jî me raştiya Tûrkê xwe me berê xwe dayê bajarê Qamişlo. Me pirs û diyariyê xwe jî hazir kirine. Ka me re bin em bi hev re gera xwe di nava bajar de dest pê bikin. Dema te baş be, çawa yê? Çava ya dê, çawa ni çilo ne? Spas dikin ya bo. Em kan te nas bikin? Ez navê min Mihemed Salih Hesen. Ez ji taxa Qidûrbek im, Zeytûniyê. Ji bajarê Qamişlo taxa Qidûrbek. Berê. Ya bo cejna te eydê jî pîroz be. Sax bî, Xwedê ji te razî bê û li tev şehîda, li tev şehîda û miletê me yê Kurd înşellah bi xêr û xweşî bê. Tu li vir dişuxilîne? Teqrîba 15 17 salê min teqrîben el vê demê. Her sal, her sal. Şekrê eydê jî difiroşe? Ez difiroşim. Em werin şekrê xwe cem te bin. Ehla û sehla. Li ber wê tev de. Spas dikin. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsan e. Ev tûrik min re ye. Min pirs û diyariyê xwe xistiye. Ez ê pirsa xwe ji te bikim, te bersiva min rast bide. Ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jê re? Înşallah. Ka ez bi hev re pirsa xwe derxim. Ya bo pirsa me wek hevokê tê, bê ev hevok dide çi manê, watayê çi ye? Dibêje hevoka ku dibêje bihuşta ez ne tê de bin çi çi min jê yî. Dibêje bihuşta ez ne tê de bim min çi jê yî yanî çi elaqeyê min jê yî. Tê çi watê ev hevok? Tê wata tirs, ez ezî, xurtî, kêf. Sualê bê bersiv. Hevok e? Ne belê. Dibê ev hevok dide çi watê, dide çi manê? Dibêje bihuşta ez ne tê de bim min çi jê yî. Eywa. Tamam. Belê belê bes xeyaratê wê. Xeyarat dibêje tirs, ezezî, xurtbûn, kêf. Wallahî eger ne şaşbûm kêf. Manayê fêhm kirine dibê cineta ez ne tê de bim elaqê min ne jê. Didi çi manê be? Wallahî nizanim. Na wallah. Xeyarat abir kî aras bêje. Xeyarat çi ne? Xeyarat dibêje ez ezî, tirs, xurtbûn, kêf çar hebin a rast di nav wan de yî. Tirs. Ez ezî xelas. Talî ya talî. Ya talî. Wata ez ezî nas kirine? Yanî mirovê enanî. Dema te baş bi çawa yê? Baş be rast sax bi dema te jî baş be. Kan te nas bikin? Navê min Xezal e. Canî Çirvan. Ser çavat li gorî navê xwe ye wala. Em cejnê jî li te pîroz dikin. Hatî vir sûkê tu çi bike? Em hatine tiştê eydê em ji xwe re bikirin. Wala. Şekerê eydê hûn bikirin. Hûn haziriya eydê dikin ne? Edê haziriya xwe ya eydê dikin. Eyda cejna Remezanê we jî pîroz dikim û hemiya pîroz dikim. Te kulîçê xwe çêkirine? He me kulîçê xwe çêkirine. Em werin cem we mêvandarî. Ehle û sehle. Ehle û sehle. Sağ. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsan e. Ev tûrik min re ye. Ez ê pirsê ji te bikim te bersiva rast a ez ê diyariyekê bidim te. Hazir î jêr? Ka ez pirsa xwe derxim. Pirsa me dibêje kengî roja zimanê kurdî ye? Roja zimanê kurdî ez Ka ez xeyalata bidim te û tê dûra tê aras bêje. Dibêje pazdê adarê, pazdê gulanê, pazdê tebaxê, pazdê cotmehê. Pazdê adarê ez bixwe. Dê min şaş nek pazdê adarê. Ev roja zimanê Kurdî ji bo miletê Kurd bi tevahî rojek pîroz e. Belê. Îja tu dibêj kîjan kîjan rojê de? Adarê. Tu bawer jê ya tu dilo şekê de yî? Ne pazê tebaxê ne pazê adarê. Pazê tebaxê bîranîna tebaxê ya ye. Ê belkî ew be. Zan sibê rast ya şaş e. Pazê gulanê. Pazê adarê. A tu bawer a tu bawer jê wa bêj. Pazê adarê. Ez kam te nas bikim? Bavê Buhar. Serçava ji bajarê Qamişlo ne? Serçava te. Ya bo tatî vir sûkê çi bike? Ez hatim vê derê karê min hene, lezimiyatên min hene, hewalatên hene, tiştên hene sîlam dike, birayê ma ji ber şandin, ji bo eydê alîkariya me dikin. A dixweştir. Tatî vir şekrê eydê bikire, haziriyê wê eydê çi ne? Ez taban ê min sankî xeyat im, ez hatim kilfê lewazimê xeyatê ji min lazim e. A. Lewazimê xeyata lazim e, ez her bi xelatê xwe bikirim, ji bo ser bişixulim, wê elem vê cilê xwe bibin. Li vir sûkê mehel. Xerbiyê. Wet ji bo te jî. Haziriyê wê eydê çi ne? Haziriyê me eydê wek vê adetê em wek vê alemê kamil em haziriya xwe dikin mesela me şekerê xwe dikirin bi çikolata dikirin cilê paqij li xwe dikin cilê xwe didirûn tiştê wilo ji bona weke însan çi lazim e ji malê re îdara mala xwe meriv destê xwe dike. Meha rojiyê ser we çawa derbas bû? Meha rojiyê xweşiyê derbas bû heya heva ana ez bi rojî min. Rojî xweş e pê nehesiyam. Yani însanê ku rojî bigire meselen wê bê wela rojî xweş e. Hinek hene meselen cixara vexwe ya wela rojî giran e zehmet e. Tiştekî giranbû tê tune. Meriv berê xwe bide çi meriv karê bike. Wet ji bo te jî. Em jî ji bernama Tûrkê pirsanê. Ev Tûrik min re ye. Ez rajim Tûrkê xwe ez înê carekê ez dirim bajarekî. Bajarê Rojava. Tamam. Tamam. Îro jî em hatin Qamişloka Evînê. Em li te qelbîn me te dît. Spas dikin. Me pirs û diyariyê xwe xistiye. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jêr? Ka ez pirsa xwe der. Te rast got got te negot jî tu nesîbê xwe. Ka ez pirsa xwe derxim. Kabê nesîbê xalê min çi be? Kabê ji bo ola şans hebê wê xaltîka te neba nesîbê min. Tu strana çawan? Kêfa min stranê Mihemed Şêx Xurtê bilbil taban. Dengê te xweş e? Xwedê dengê min îdare ye. Got me ez bêjim dengê min kes wek dengê xweş tune ez. Na na wê dengê te xweş be. Pirsa me stran girêdayî stranayî. Straneke ez ê bêjim ev stran a kîjan hunermendî? Ka bêj ola ez carî Mihemed Şêxo kesî nizanim bibêj. Na na tê zanibe hunermendê me Kurd in. Erê erê. Te strana ku dibêje Haygidî Xeydokê. Haygidî Xeydokê Şivan Perwer. Dema te baş be çawa ye? Dema we baş be bi xêr ser çava. Kan te nas bikin. Ez Ömer Alûcî me. Ji bajarê Qamişlo me. Xelkê Amûdê bes li Qamişlo dijîm ev 40 sal. Bes tu bi esil nû ji Amûdê ji bajarê Amûdê ne? Ser çava te. Tu çi karî dike? Xwedê ez karê kirîn û firotina xaniya. Yani mekteb eqarî. Wet biş bo te. Karê we çawa yî? Şixul heye ya na? Xwedê karê me ev hema ev demeke aramî di mantîqê tune bû. Di deverê tune bû aramî. Yanî kirîn û firotin jî kêm bûbû. Yanî di di heme tiştî de yanî ne bes karê firotin û xaniya di her tiştî de rawestin dinek hebû yanî zeîfbûnek hebû. Belê. Va cejna Remezanê jî yok dibêje bi dawî bû û eyd hat. Em eydê jî li te pîroz dikin. Li we jî û li hemî kesê me nî deverê û li hemî Kurda li seraserên cîhanê pîroz dikin. Haziriyê we ji bo yê çi ne? Xwedê haziriyê me wek haziriyê ey himwelatiyek yanî me Remezana xwe qedand hek bi xê bi nexweşî bi bi nexweşî bi bi giraniya ew ê bi me derbas bû. Erê walla baş bû. Te şekerê eydê kiriye? Şekerê eydê me kiriye. Em eyd sibeha eydê werin cem we. Werin ser çavê min yaw mal vekirî yaw ma eyd ji bo deriyê mere vekirî wey. Ser çavê min. Em çi ji bernameyê Tirkiyê pirsane. Ez her heftiyê carekê ez dirim bajarekî ji Rojava. Îro jî em hatin bajarê Qamişlo bi taybetî sûk. Ev jê dibêje sûka Tirka. Ne? Ev nav lê tê kirin li vê sûkê. Ev sûka Tirka ye ev jê dibêje ji berê de. Ji wextê tê bîra me dibê ev sûka Tirka ye. Rast e. Xirad, xiradê malê, şekir lê tê firotin, tişt ne? Belê hemû tişt, her tişt. Tiştê kareba lê tê firotin, tiştê kel û pelê cil û berg lê tên firotin. Yanî her tişt tê de ye. Heye sûk ne? Wek heye sûk cudabûna vêna eno di nava bajar de ye û xelkê ji xwe re danî. Wek min ji te got em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jêr? Ka ez pirsa xwe derxim. Pirsa te vê eydê ne giran bû. Na na heseb tu ja tu nesîbê xwe. Pirsa me dibêje Girava Mermera. Girava Mermera li kîjan parçeyê Kurdistanê dikeve? Girava Mermera li bakur e. Naskirina Cezîra Mermera. Cezîra Mermera. Cezîra Mermera li kîjan parçeyê Kurdistanê dikeve? Erê wey li bakur dikeve, li aliyê Tirkiyê dikeve. Ha? Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê. Tu çûyî aliyê wî aliyê tu geriyayê? Na ez başûr çûme û rojava ji xwe ez lê me. Bes bakur ez neçûm. İnşallah bi xêr tê her wir jî. Serçavê me. Dema te baş bi çawa yê? Baş in sax bê dema we jî baş bê ser çava hatin. Spas dikim. Kam te nas bikim? Navê min Ela Elî Çilê ye. Teyt ez sûka Tirkî me. Berî berî eydê ez kehrebayata me kehrebayata difiroşim. Di dema eydê de her sal wek va çaxe di eyda fitirê de bê jî wele di eyda adha de bê jî em li vê de em şekira wanakê datînin em difiroşin. Hew di eyda de tê karê şekira wan dikine? Erê di eyda de em xiradê xwe radikin em derdixin mistewdeê em şekir dadixin teyî dibê û dema şekir yanî. Eyd mumeyez e yanî ne? Eyd tu bi xwe zanê tu bi xwe zanê yanî eydê me mumeyez in yanî eyda edha jî bê wele eyda qurbanî bê jî wele eyda rojiyê bê jî wele eyda nîroz bê evanakê eydê esasî ne bi nisbê ji me ke miletê kurdî jî û ke miletê erdî jî yanî ev bûye eydek esasî. Bi nisbê ji me wexta ku dibe fetra eydê em cî de em dikin şekir ji ber ku milet doza milet evî tişî dixwaze. Esar çawa in? Erzan in ya heseb her yek li gorî sihra xwe bi çawa? Xwedê yanî tu bikê nekê yanî ji besta ji besta piçkê îxtîlaf dibin bes ke se'r gor sala dî ême bi nisbê jê xwe re ême eleqê min ji xeyrî min tinê. Yanî ana wek Rihayê me me danîn. Sala dî ê fîsteq 25 hezara bû heta 30 hezarî bû. Îsal ê fîsteq heqê wê nake 18 hezara yê di kîlo 35 em didin. Ê adî em 15 hezara didin. Se'rê wê nake yanî wek dibêje yanî kêmanî yanî eqele şî 30 bilmîye ji se'rê wê nake daketiye ji ber ku dolar ketibû bi rastî. Yanî îxtîlafayê ji îsal û par di îxtîlaf heyî ne ji es'ara di. Bi nisbê ji ême re îxtîlaf heye. Sala dî jî tê bi nefsa vê se'rê ême ana wexta ku em tînin bi dolar ji me re dihesibîne. Sala dî bûno ji me re hesibandin dolar 15 bû îsal dolar wek bêje bi dehayê ferq dike yanî. 35 bilmîye ji se'ra wê nake dadikeve tu mecbûr e ji xelkê re daxê. Quwet be ji bo we jî û min cejnê jî li we pîroz dikin. Sax be, quwet be ji we jî û wek dibêje silavê xwe çîne çiyekî ku îro wek dibêje ser Seddê ê ku derdikevin grevê jî wek dibêje disekinin û ê ku li pêşiya seddê jî nehêlin ku ew çetê hovane bên vê dê wek dibêje êrişî vir bikin. Îro wek dibêje ku vê dê pişkî bi doş bê bi xêra wa şervanê me nî qesedê wan nakêne ku xelk dadikevin sûkê bi mirteh dadikevin gejna xwe dikin. Û dîsa wek dibêje silav ji wir jî û ji qenata we re jî. Her bijî ji bo te jî û silav ji te re jî. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsanê. Ev tûrik min re yê Tûrkê me. Ez pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim, tu bersiva min yê rast bidî ez ê diyariyê bidim te. Tu hazir î jêr? Ka ez pirsa xwe derxim. Go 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 ne zehmet bê baş e. Na tu nesîbê xwe heseb yanî. Na adî ye. Ê me ne ji bo diyarî diyarê me herî bidin hin kadî. Hinek hin pirsê me hin zehmet in û hin hêsan in. Pirsa me dibêje berî ana ev pirs hatibû kirin ez ê dîsa ji te jî bikim. Dibêje girava Mermera li kîjan parçeyê Kurdistanê dikeve? Mermera û li Tirkî dikeve. Li wek dibêje li Bakur e. Bakurê Kurdistanê ne? Li wir dikeve. Kurdistanê, Kurdistana Tirkiye wek dibêje. Tu çûyî aliyê wî alî ya ne? Aliyê wî alî na em te dît ê me em destpêkê de em mektûm li qeyd bû. Ê me hewiyê me ji me standibûn, hewiyê me tune bû, me nikarîbûm herin aliyê wê dê. Bes ke bajarê me nî ê Kurda ê Tirkî Gişa teqrîben em nas dikin ji ber ku çi cîranê me ne yanî ana ê wê dê jî û ê Kurdistanê jî ana carna jê pirsin navin zehmet tên em zanin ku wan wanakê ê kudê ne ê Îranê ne ji ber çi dûrî me ne bi nisbê ji me re dûrî me ne em neçûne ê Tirkiye çi çû me destpêka ehdasa de wek dibêje em tehrîb carkê dijî ra çûn ew jî em çûn Sêbînê Wek bi em giyan heta Urfa û em vegeriyanê zêdî wilo em derbas nebûn. Mecala te neketê, derfet çênebû te. Me nikarîbûm herin ji ber ku li Tirkî jî wexta ku basê me disekinandin doza kimlîka me dikirin, hewiya me dikirin, yê me tune bû, em mektûm min qeyd bû. Qaxetek spî bi me re bû ne zêde. Nûka beriya çend sala me hewî standiye. Ê çima sebeba vî tiştî çi bû, çima wilo? Xwedê sebeba vî tiştî hinek jê wek dibêje rejîmê bû û hinek jê ehmalî ji milet jî bû. Yanî ê berê çilo dikirin em ê bêjin wek dibêje yemê kalkê min wanakê xelk dê çûn çilo çûn eskeriyê pênc sala şeş sala yanî go diçûn eza vedikirin jêr go dihatin dawet jêr vedidan ji ber çar sala pênc sala dibê digo ê dirê wek dibêje mefqûd e û ê vedigerê nûka mewlûd e. Îca ji bo wilo gelka jê miletê me neçûn xwe netsecilandin ji bo çi ji bo zarokê xwe neçîne eskeriyê. Û bi nisbê ji rejîmê jîr teyî di 72 hat wexta ku çi kirin gelek milet yanî va ana gelek cîranê me hene eskerî jî kirin û wek dibêje eskeriya xwe çar sal û pênc sal jî kirin û hewiyê wa ji wa kişandin hicetê bê hicet ji bo ku xatirê ku çi nisba miletê kurd kêm bikin di hewiya de. Ji destpêkê de miletê kurd wenda bike yanî wan tune bike. Wana esasê wana kê dixwestin ku miletê Kurd winda bikin û bikin tune bes miletê Kurd tu bi xwe zanî serhişk e. Yanî tu çilo bikê nikarin wa tune tune. Çare ji wan tune. Na tune. Navê wan bela sebeb ji wan re negotin serhişk in tune tune. Dema te baş be çawa yê? Ehla û sehla ser çavê min hatîn. Gelekî bi xêr hatin. Spas dikim. Ez kam te nas dikim? Navê min Selaha bavê Ferhad im. Bavê Ferhad. Ji bajarê Qamişlo ne? Ez bi eslê xwe ji bajarê Dêrika Rengîn im bes ana li vir dirim. Ser çava bi te. Tu ji ku bi? Sax bî ser çava tu. Tu çi karî li vir dike? Walla ev dikana heye. Tu vî dikanê kar dikine? Eh elhemdulillah. Tu ji kengî di vî karî dike? Walla ev bû nêzîkî sî sal çêbû. 30 sal. Erê walla. Emir dirêj be. Sax bî Xwedê emir bidê we jî înşallah bi serkeftina we jî bê. Bi serfireziya miletê Kurd hemû kî bijî. Belê belê. Ser çava. Cejnê jî li te pîroz dikin. Ya we jî tev de pîroz bê. Her sal bi xêr û xweşî bê ji we re. Haziriyê we jêr çi ne? Walla elhamdulillah haziriyê me wa me rojiya xwe girt. Ne. Û haziriyê xwe wek ey eyd e. Erê ne? Wek ey cejn wê ser me re derbas bê înşallah bi xêr û selamet û ser miletê me tevê de înşallah. Înşallah ev cejn wê gişe jî xweştir bê. Înşallah. We şekerê xwe yê eydê kiriye. Elhamdulillah. Ne? Erê walla me kiriye. Belê belê. Em jî ji bernameyê Tûrkiyê pirsane. Ser çava. Ev Tûrkiyê min re ye. Ez pirsê xwe dixêmê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva min î rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jêr? Hazir im. Ka ez pirsa xwe derxim. Kerem. Belê. Pirsa me hevok e. Yani ez ê hevokê ji te re bêjim bê ka ev hevok dide çi watê. Tamam dibêje. Hevoka ku dibêje bibûrî. Boşta ez ne tê de bim min çi jê yî. Ne? Te fêm kir. Bê bihuşta ez ne tê de bim min çi jê? Erê ceneta ez ne tê de bim çi şêm jê tune. Çi şêm jê? Dibêje tê wateya tirs, ez ezî, xurtbûn, kêf. Ne kêf. Kêf. Çi çi ye zor? Kaş dar hevokê sabir. Bihuşta ez ne tê de bim. Ceneta ez ne tê de bim îşêm jê. Elaqeyê min ne jê îşê xwe jê nayîn. Eywa. Dibêje di çi watê? Tirs, ez ezî, xurtbûn, kêf. Wala xurtbûn e. Li gorî te dibêj xurtbûn. Xurtbûn e. İnsanek ji xwe wasiq e xurt. Yani îşê min jê tune ye. Şaş e? Nizanim tu zani. Tu bawer î jê ya? Wala ez bawer im vê. Ez Bersiva te yê dawî. Dawî ye. Dema te baş bi çawa yê? Sel ala enî. Kam te nas bikim? Ala. Ji bajarê Qamişlo. Ne? Ha. Tu çi difiroşe? Te wilo te xweşik zeyînan dî. Mewalih, mewalih difiroşim. Ha, ha. Tu şekerê eydê jî nanî? Na, bes mewalih. Ha, ha. Hezrê wê eydê çi ne? Baş. Hereka sûkê çawa yî? Elhamdülillah baş. Ha. Erê zêdî wesat yani wele gelkî baş bes baş elhamdülillah baş. Li gorî esara. Esar jî baş in. Ha esar baş in jî. Ne wek par mesela daketine. Esar daketine. Ha. Esar eydanî daketiye, esarê çeka daketiye. Kam daketiye. Ha. Em jî bernameyê Turkê pirsa ne? Bernameyê Turkê pirsa. Navê bernameyê me. Turkê pirsayî Turik û pirs tê de ne. Hevay Turkê min. Ne? Min pirsê xwe xistiye zê pirsa xwe ji te bikim tu bersiva rast bidî zê diyariyekê bidim te. Hazir î jêr? Kam pirsa xwe derxin. Tê derxin. Ka ji te cê pirsê bêjim? Eywa deka derxin. Zanim Kurdî bixwînî. Deka. Ka tu ji min bixwînî ca. Ez te bixwînim? Ka. Dibêje hevok e. Hevok e. Bê ev hevok çi manê dide? Tam Arabî bêje. Erê ne ew Kurdî Kurdî. Hevok bê ev hevok çi manê dide? Ez te re hevokê bêjim û zê xeyarata jî bidim te. Dibêje bihuşta ez ne tê de bim. Min çi jê yî? Yanî elaqeyê min çi jê yî? Bihuşta ez ne tê de bim min çi jê yî? Te bihuşt wata bihuşt fêm kir? Cineta ez ne tê de bim elaqeyê min jê yî. Dibêje erê ji min ne lazim. Dibêje tê wateya tirs, ez ezî, xurtbûn, kêf. Nizanim. Na. Yekê bêj belkî ew a rast derkeve. Ka were vê pirsî ka çî ka were. Hevok hevok xuyayî ha. Hevok xuyayî. Bihuşta ez ne tê de bim min çi jê yî. Ji min ne lazim. Erê ji me ne lazim. Didi çi didi çi manê? Didi mana tirs, xurtbûn, kêfê, ez ezî, enaniyet yanî. Na na kêfê. Bawer î jê? Dema te baş bi çawa yê? Sala serçava eyda we pîroz bê. Ya te jî pîroz. Ez kan te nas bikim? Navê min Xelîl Îsa Smaîl. Ez Kornîş im ez. Zarê Qamişlo Kornîş ne? Serçava bi te. Sala serçava bijî serçava. Tu hatî sûkê çi bike? Xwedê ez hatim ez çûm sobî min riyada kir meleba beledî. Xwedê ez hatim min qehwe hebû min ji malê de kirî û berê şixulê min li vê dê bû karê min vê dê bû em eyda çûyî em dev jê qeraya. Ez hatim ka wet'ê beled çi ye. Xwedê elhamdulillah dibînim wet'ekî baş xweş e yanî mecal mecal dane feqîr e feqîr ji xwe re dişixulin. Ev besle berê nebûn. Berî 64 sal ev besle tune bûn. Bes niha alim feqîr e. Mecal dane we elhamdulillah ez dibînim cewekî baş e. Eman heye, dîqet heye, gelkî baş e. Xweş e, gelkî xweş e. Haziriya wê eydê çi ne? Xwedê Ê malê. Ê malê. Xwedê zarokê me di, keçikê me saet 10 hatin şekerê va şekerê xwe kirîn. Erê hatin malê. Ana çi dikin haş xwe re dermanê kilîça anîne. A li malê çê dikin em goya bim goya bixizê kilîça ji wer kirin neqid gona em ê ji xwe çêkin. A vê ji xwe re kerebe heye kerebe 24 cem heye. Ê heya sibî ji xwe bisarin. û elhamdulillah keçik muteqefin yek ji wena cami'a pêre yek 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 hendesê pêre yek jê ensa kompîtera. Xwedê wan ji te re bihêle. Erê eyd bi çêkirina kulîça, bi kirîna şekira xweş dibe. Ez ez sala ji 85 ve ev sala ezra tin el virim. Ji 85 ve el vê sûka ezra me. Ebeden hingî me ehdê becem şukur geyda endiya. Fetr ana em zeytûna difroşin. Dikana zeytûna wana ye û besta şekire qeşira gêmer dikanê me li wê dêne. Ez û ciwamêrekî wina xedir şukurin. Elhamdulillah gelkî mebsût im. Em dibînin eydeke gelkî xweş e û eman eman heye miyê bilmê yanî a erê bi Xwedê. Em bi hêvî ne miletê me yê Kurd bi temamî her sal di kêf û xweşiyê de cejnê xwe derbas bikin. Ê ez ê tişkî baş te dibêjim yanî. Kerem ku bêj. Ê ev ji xwe çar pênc sal e em dixwazin em dixwazin Kurdê me lev werin. Kurdê me lev hatine. Kurdê me her du teref hatine. Başûr û Bakur temam lev hatine înşallah Yani mubadara xêrê piştî eydê mubadarek xweş heye. Yani ew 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 fikra ku ala tul yek dibê ez yemînî ez yasarî ez a çi me ew ya çû xelas. Kurd Kurd e. Temam tefiqîne înşallah wê qediya me hel bê û em jî wê gine heqê xwe û heqê me heq e înşallah em ê heqê xwe bi heq bilîn û çima me tethiye de me em tethiye me danîne fikra ku hem ketinê de fikrek baş yarî. û alem temam jî ne em tenê Ewropa û û Rûsyayê Ewropa û Amerîka temam îtîraf kirine û Kurd heqê wan e heq e û tecrîbe ku niha tecrîbe me çêkirî tecrîbeke zatî behd. A mafê me heye û înşallah yanî alem temam îtîrafê me bike ne em tenê yanî çima Xortê min Ewropa çêbûn. Derketin Ewropa, ê ku derkevin Ewropa berê kurman çi ne kurman tu ne Bes ana da xuya kirin ê felen ê Kurdê mezbût ê ku ê demokratiya mezbût insaniyetê de û ê mezbût Kurd in. Em jî ji bernameyê Tirkiyê pirsane. Ev tûrik min re ye. Ne ez pirsê xwe dixêmê, ez pirsê xwe û diyariyê xwe dixêmê. Çavê te neyêşin. Ez ê pirsa xwe derxim û zê ji te bikim. Te bersiva raza ez ê diyariyê bidim te. Hazir î jê re? Ka ez pirsa xwe derxim. Erê. Tu jî herî kêrê ber bike. Tu strana çilon e? Tu strana. Strana walla baş. Bes biçikî bi sewta ketiye. Em dikarin stranekê ji te re bêjin. Şolê Mihemed Şêxo. Mendê me yê Kurd kevnar nav û deng Mihemed Şêxo. Qesa ne gelekî. Ez sefên hebûm, sefên he 75 de yani sala heftê bi sefên he miqedim hendiye. Bi kerem Mihemed Şêxo min danî terefekî min dixwend terefekî. Heya sibî bekerek Bekerê Mihemed Şêxo belkî deh bekerî cem hebûn. Musteceretê min Filîbis. Ew sece min danî heta sibî min xwendina xwe jî dikir sibî dira min girte be. Hîne ew musecele li cem te yî? Xwedê da wela musecele çû wela min da cewamêrekî. Ew musecele jî ket kertekê ya nesî de ji min derket. Hinkî bi şeş wereqe. Vê şera Ezra. Pirsa me stran e. Ne dibêje strana ku dibêje Haygidî Xeydokê ya kîjan hunermendê Kurd e? Vesra Mihemed Seîd Yûsif. Ez belkî ev strana hanê hin hunermendê din strabi ne bes ev stran bi xwe dibêje a kê dibêje a Eyşê Şan, Şivan Perwer, Seîd Yûsif, Bîtocan. Seîd Yûsif. Ez bêjim Seîd Yûsif e. Te vê stranê bîstiye kî ne? Wallahî ez nezra min te bilmiyê Seîd Seîd Yûsif e. Eyşe Şan strana wê ne ya Eyşe Şan ya Eyşe vece ihtimalata sê ihtimalata bide min çênabe. Çê dibe çima çênabe. Ka em ê Eyşe Şan jê rajênê wê bînin sisê. Wê bînin Şivan Perwer ne wê bînin Seîd Yûsif û Bîtocan. Xwedê Seîd Yûsif. Em ser wê rekizandin. Ez dibêjim ewa ya êdî navê çi ye? Şivan Perwer. Bawer we bêj. Ez ez te şaş bikim ha. Ez bizim iştiqale bi ew ez nazan vegerim valla. Ez na na na. Wala rast e. Kerem kiya bo. Ev jî diyariya te yê ji me. Rehma Xwedê li dê bavê te û kadir tevra ser çavê min. Eyda we jî pîroz dikin. Saet xweş. Te ne ji xeyalata jî te her bijî ji te re şivan perwer e. Ha. Şivan perwer e. Hay gidî hay gidî xeydokê. Çare jê rabe ya. Tu zanibe hinkî çê bêje. Hay gidî hay gidî hay hay gidî xeydokê. Mişte ku hemeşê xwe ev soqal. Her bijî ji te re her bijî ji te re rast a şivan perwer bû. Ev stran a şivan perwer e. Her bijî ji te re. Ev jî diyariya te ye. Dixwaz dawî tişkî ji me re bêje. Ez hêvîdar im dayê min miletê me muşareke bikin kes xwe netirsin kamîre ma kamîre kesî naxwe. Xwe bi hev re civat gerand. Wan saxa tînê xweş û saeta we xweş û zor spas ji we re ji wê dirê heya vê dirê û gelkî bi xêr û silametî hûn hatin. Mihemed Bavê Buharê ji we re ji bajarê Qamişlo tara xerbî qeyata. Gelkî bi xêr û silamet. Ya helo ser. Spas saet xweş saet xweş her bijî ji te re li Bakurê. Bijî ji we re jî. Ev cejna we û ev cejn li hemî gelê Kurd li seraserîn cîhanê pîroz be. Spasiya. Te jî pîroz be û te bersiva rast jî da. Girava Mermera li Bakur dikeve. Bakurê Kurdistanê. Belê. Ser çavê min. Kerem kev jî diyariya te ye. Spas. Dixwaz dawî tişkî ji me re bêje? Dê dawî ez bi hêvî me gi aramîk têkeve deverê de û xelk wek dibê di aramîkê dibizîn ev êş û azar ser miletê me here taybet gelê Kurd û li hemî cîhanê û cejn dîs li we û li hemî gelê cîhanê û li hemî Kurd da li seraserîn cîhanê pîroz be. Em pir kêfxweş bûm dîtina te. Saet xweş. Spas. Saet xweş. Her bijî ji te re. Girava Mermera li aliyê Bakur dikeve. Li ber siva rast da. Kerem kevjî diyariya te ye. Dixwaz dawî tişkî ji me re bêje. Xwedê wek mişter bû. Eyda we jî dikin û a qesedê bi zat em dikin ji ber ku xatirê bi xêrka wan nake ev der wek dibêje coş e. Sax. Pir kêfxweş bûm dîtina te û em cejna te jî pîroz dikin. Sax bê. Spas. Saet xweş. Belê şopînerê me di vê kêliyê de em giyan dawiya bernameya xwe ez bi hêvî me we demeke xweş me derbas kiribe li benda me bin heta xeleka bê û em cejna eydê jî li we pîroz dikin bi xatirê we.